Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 25. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa lezkirina xêra da. Yanî wextê ku xêrê bikeve halê li hemberî wê mû lez bike, mû destê xwe sivi bigire, derheqê wê de em dipeyiviyan, em guhabî hedîsa 89ê. Em guhabî hedîsa 89ê gura rîza Riyadussalihînê. Em ê dest xwendina xwe bikî û dewam bikî. Wa an Cabirin radiyallahu anhu qale, qale raculun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yevme Uhudin, Eraeyte in qutiltu fe eyne ena? Qale fil cenneti. Feelqa temeratin kunne fi yedihi thumme qatele hetta qutile. Muttefequn aleyh. Ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Qale raculun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yevme Uhudin. Roja herba Uhudê, herba kofra, herba Uhudê, zelamekê ji pêxemberê Xwedê re hûdî got, ji pêxemberê Xwedê pirsî, got, Eraeyte in qutiltu fe eyne ene? Ya Resûlê Xwedê tu çi dibêjî? Heke ez bêm şehîd, bêm kuştin vê vê şerê de, vê herbê de bêm bêm kuştin, ez ê kû va biçim? Cihê min cihê min kû de ye? Tu derheqê vê de çi dibêjî? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî cewaba wî da, Fil cennetî, gotê cennetê de bî, tê biçî cennetê. Feelqa temeratin kunne fi yedihî, çend livik xurme li destê wî de hebî dixwara û ew xurme avêtin, yanî nema hûviya heta ku xurmê xwe jî xilas bike bixwe, ew xurme ji destê xwe de avêtin, thumme qatele, piştîngê Tekil tekil şer bî û şer kir şer kir heta qutîle, heta hat şehîdkirin, heta şehîd bî û şer kir. Welê xwe êşand yanî ev hedîsa ha yanî mesaja wê çi ye? Çi ji me re dibêje? Mûl xêra de lez bike. Welî lez kir heta firset nedî ku xurmê xwe jî bixwe, çend livik xurme desta dabî ew jî avêtin û ket nav şerê kofra û welî şerê dijwar kir û bi qehremanî heta şehîd bî û cihê wî înşallah bî cennet çunku Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam welî mizgînî dayê. Muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslim vey ra li kitêba xwe de cih danê. Hedîsa nûtê Hedîsa nûtê Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, Cae raculun ile'n-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Ebû Hureyre dibêje, Zelamek hat cem Pêxemberê Xwedê, hat nik Pêxemberê Xwedê û hûlî got, Ya Resûlallah, eyyus-sedeqeti e'zemu ecran? Got, Xêra kê Sedeqê yanî ma yanî ahrîkariya madî ahrîkariya madî jê dibêjin sedeqe yanî xêra kîj sedeqê ji hemiya mezintir e? Qale, Et en teseddeqe we ente sehîhun şehîhun texşel feqre we te'mulul ghina. Got ew sedeqa tu bidî vêca kengê we ente sehîhun tu li ser siheta xwe Yanî hî nexweşî tu nexweşî neketî, tu extiyar nebîyî û tu yanî ser siheta bedena xwe werî tu salem û tu hingê sedeqê bidî. Şehîhûn welî tu piçkê timaxkar û tu heş malê dinyayê dikî. Yanî tu saxlam î û tu heş malê dinyê jî dikî û texşel feqre û we te'melul xîna. Tu ji feqiriyê ditirsî û hûviya te bol zengîniyê ve jî heye. Yanî te te hûvî heye, te umîd heye tu zengîn bibî û tu dewlemend bibî û tu ji feqiriyê jî ditirsî û tu saxlam û li ser ser saxiya xwe bi siheta bedena xwe jî û tu temaxkar jî. Yanî tu pişkî heş malê dinyê jî bikî Ew sedeqa hil vî halê de tu bidî, ew ji hemiya xêrtir e. Wela tuhmil hetta îza belaghetil hulqume qulte li fulanin keza we li fulanin keza weqed kane li fulan. Welî sedeqa xwe. Texîr neke, dûm ne dûm neke, dûmîtiyê nexe nêxe sedeqa xwe de û ohrîkariya xwe ya madî de û tu rêya Xwedê de malê xwe xerc bikî, welî texîr neke neke heta tu bikevî ber mirinê û rih bê bikî qirka te, gewriya te, rihê te bikişî bê bikî qirka te, gewriya te. Vêca tu bêjî ev malê min ji filan kesê re, ev ê din jî ji bêhvan kesê re, yanî malê xwe pişt ber mirinê, tu bêjî ev wasiyeta min ew e bila malê min ji filan kesê re be, ev ji filan kesê re be, nehêle heta hingê, nehêle heta tu bikevî ber mirinê û ji xwe biyeyê xelkê. Û weqet kane lî filan in. Ew mal ji xwe biye yê he yê he. Yanî biye yê warsê te hema bêje. Tu li ber mirinê yî, vêca Nehêle heta wê wextê ji beriya hingê sedeqa bide, xêra bike, malê xwe xerc bike rêya Xwedê de. Ev hedîsa hejî Buxarî we Muslîm her dika ser îtîfaq kiriye, her dika neqil kirine li kitêba xwe de. Hedîsa nût û yekê. An Enesin we an Enesin enne Resûlellahi sallallahu aleyhi we selleme Exeze seyfen yewme Uhudîn. Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Roja Herba Uhudê Pêxemberê Şûrîk, Pêxemberê Xwedê Şûrîk girt destê xwe, şîr, şîr, Şûrîk girt destê xwe, girt destê xwe. Feqale, Men ye'xuzu minnî hâzâ? Got, Kê vî şîrê ji dest min bigire? Vî şûrê heyê herbê kê ji dest min bigire? Febasatu eydiyehum kullu însanên mînhum. Ewên wê de her yekê û xwe kişandinê di qeno wî şîrê ji dest pêxemberê Xwedê bigirin. Got bide me wî şîrê. Yeqûlu ene ene. Her yekê digota ka bide me bide me ez ê ez ê wî wê şûrê ji dest te bigirime. Qale pêxemberê Xwedê got femen ye'xudhu biheqihî kê Bi heqê wî wî ji dest min bigire. Bi heqê wî yanî ew kesê ji dest min bigire lazim e heqê wî şîrê bide tê. Yanî ka ew îcabata wî wî şîrê çi ye? Gura îcabata wî wî şîrê ji dest min bigire. Kê bi heqê wî wî şîrê dest min ji dest min bigire? Feahcem el-qewmu insana xwe şûn vadan. Çimku nizanî ku heqê wî şîrê çiqas e. Çi tişt e? Feqale Ebû Ducane, Ebû Ducane sehabiyê Pêxemberê Xwedê Ebû Ducane got, Ene axuzuhu biheqî. Ya Resûlê Xwedê, ez ê wî şîrê ji dest te bigirim, heqê wî, ku heqê wî çi be, ez ê pey bînim û ji min re bêje ez ê heqê wî pey bînim. Feexezehu, ew şîr ji cem Pêxember, dest Pêxemberê Xwedê girt, fefeleqe bihî hamel muşrikîn û Ket nav koma mûşrika de û kev nav refa mûşrika de û şer kir û bi wî şîrê şer kir û danî wa heta ew jê bedidandin heta yanî serê wa serê wa ji bedena wa kir ew qa yanî ew tilafet bi mûşrika de anî. Rewahu Muslim ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye, rîwayet kiriye. Hedîsa nût û didwê. Ve an Zubeyr ibn Adiyyin qale eteyna Enes ibn Malikin feşekewna ileyhi ma nelqa min el-Heccac. Ji Zubeyrê kurê Ewa kurê Adî hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Em hatî cem Enesê kurê Malik, sehabiyê pêxemberê Xwedê Enesê kurê Malik, Feşekewna îleyhî, me şikayeta halê xwe li ber wî kir, ma nelqa mînel Heccac, ji wê tiştên ku ji terafê Heccac vo tên serê me. Yanî Heccac ewqa em tacîz kiribî, ewqa em narehet kiribî, ewqa eziyet dabî me, qetl û qutûl kiribî nav me de, Heccacê zalim. Waliyê Iraqê, waliyê Emewiya ewqo te'darî û zilm mekirbî, bica me şikayeta halê xwe li ber Enes kir, pêxember, sahabiyê pêxemberê Xwedê. Feqale, Enes got, Îsbirû feinnehu la ye'tî zemanun îlla wellezî ba'dehu şerrun minhu. Got, Sebrê bikin, îsbirû got sebrê bikin, miheqeq yanî zemanik nayê Ser hewa de inciq çiqo zemanê piştî wê yê ji wê xirabtir be. Hingî roja paştir e yê xirabtir be. Vêca sebrê bikin, zemanek ser hewa de nayê ku zemanê piştî wê ne ji wê xirabtir be. Belê hûrî ye hingî bi xirab biçe, xirab bibe. Hetta telqew Rabbekum, hetta hûlî hûlî hetta hûn biçî bikî Rabbê xwe, hetta hûn bimirî biçî her yê hûlî be. Semi'tuhu min nebiyyikum, Me ev he, me ev ji pêxemberê hewe seh kiriye. Pêxemberê Xwedê gotiye, hingî roja paştir ê xirabtir bibe, heta hûn biçî huzûra Rebbê xwe hûn bimirî û biçî. Rawahul Buxarî, Ev hedîsa hedîsa he Îmamê Buxarî qeyd kiriye li kitêba xwe de wî neqil kiriye. Hedîsa 93. Wa an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, enne Resûlallahî sallallahu aleyh we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Badirû bil e'malî seb'an hel tentazirûne illa feqren munsiyan ew ğinan mutğiyan ew meradan mufsidan ew heremen mufennidan ew mewten muchizan ew ed-deccale feşerru ğaibin Feşerrun gaibun yuntazar ew-is-saate fes-saatu edha we emar. Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Badirû bil e'malî seb'an. Hî heft tişt ser hewe de nehtîn, destê xwe sivik bigirin û emelê qenc bikin. Yanî hî heft tişt Nehtê serê hewe, nehtê pêşiya hewe, destê xwe sivi bigirin, emelê qenc do, kiryarên qenc do, dest yanî zû kiryarên qenc bikin, emelê qenc pey bînin. Gelo ma qey hel tentazirûne îlla feqren mûnsîyen? Gelo ma qey hûn hûviya çi, çi tişt dî? Yanî ya bê pîşe hewe yan feqîrî ki welya, yanî Tiştên qet ji bîra hewa bibe. Hûn ê ji bîr bikî û ko hûn çi bikî çi nekî hûn ê wê ji bîr bikî. Yanî feqîrî ki welê heye carna heqîqeten mû ince dikeve derdê meîşeta xwe, derdê jiyana xwe, ka ez ê ço zikê xwe tîr kim, zikê zarokê xwe tîr bikim, mû dikeve wê derdê, vêca tiştê de tiştên qencî û taet û emel mû ji bîr dike. Vêca pîşiya hewa yan feqîrî ki welê heye Mûnsiyan yanî ya qenciyê pev dijbîrkirin. Ew xinan mutxiyan yan jî zengîniyek zengîniyek weliyê bê yanî serê hin pêşiya hin şewe yê heweş rê bêxe, yê hewe şaş bike, yê hewe bitir bike, yê hewe serxweçoyî bike. Yanî vêca hî ew zengîniya welî hûn pî ser xwe biçî nehtî emelê qenc bikin. Ew meradan mufsîden yan jî nexweşîkî welî bê yê bê bê pîşiya hewe wicûda hewe bifesidîne. Yanî çevê heweyê bîşî, serê heweyê bîşî, mehda heweyê bîşî, boyê bikeve laşê hewe de. Yanî qelbê hewayê bîşî, mîlaka hewayê bîşî, yanî yê vücûda hev bifesidîne, êdî hûn nikarî taetê taqet taetê Xwedê bikî, emelê qenc pey bînî, vêca hî ew nexweşiya welî mufsid nehtî serê hewe emelê qenc pey bînine. Ew heremen mufennîden yan jî îxtiyarîk welî yê bê pîşiya hewe, yanî heweş taqet bêxe. Yanî hewe mecala hewe nehêle êdî hûn nekorbî taetê Xwedê bikî. We heşku dibêjin heta ez low bîm min bower nekir û wextê ez pîr bîm min xêret nekir. Yanî heta mû law e mû bower nake mû jî qey her ma her hûlî heyatê hûlî dewam bike mû bower nake mûnê rojkê bimre mûnê rojkê extiyar bibe mû rojkê nexweş keve mû jî her her mûnê hûlî be. Bije wextê mû extiyar bîye êdî mû xêre nake taqet û mecala mû nabire Hî ew ne extiyarîk welî nehtî pîşe hewe ku hûn ji taq hûn ji taqet bêxî hûn ji taqetê xistî emelê qenc bikin. Ew met mewten muchîzen yan jî mirinêk welî êdî çi bike mirina Ha, mirina êdî dest û pê hewa girê bide, hûn nekoribî êdî yanî firsetê ji destê hewa derêxîne, ew deccale feşerrun gaîbûn an jî deccalê bê pîşê hewa, pîşê hewa deccal heye, yek ji van nê deccalê bê û ev jî vêca şerrik veşartiye, neqenc xirabîkik û veşartiye, hûn nizayê kengê bê, yê kengê derkeve, yuntazar, ew saete yan jî Hûn hîviya qiyametê, qiyametê bê, eger Deccal, piştî Deccal qiyamet e û fessaetu edha we emar, ew saeta qiyametê û qiyameta, qiyameta mehşerê, ew vêca ji hemiya û tehlûketir e û ji hemiya tehltir e, ji hemiya xirabtir e. Yanî hî evên he, yanî çi tiştin lê wê bê pîşa insana feqîrîkî. Tişta mû bidij bîrkirin, wezîfa me mû bidij bîrkirin. Zengînîkek mû bitir pê bitir bibe û ser xwe biçe û nexweşiyekek vewcûda mû bifesidîne û îxtiyarîkek mecala mû bişkêne, mû bihêle bêmecal û bêtaqet û mirinek ku firsetê ji destê me de derîne û yan Deccal ew jî şerrek xefî ye û pîşiya insana ye Deccal. Û yan jî qiyametê yanî ev ê her neyên jî qiyametê bê yanî piştî va qiyameta ew vêja ji hemiya tehlûketir e û xeternaktir e û ji hemiya tehltir e. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye gotiye ev hedîsa hesen e yanî ne zeîf e û ne sehîh e jî navçî ye navçe ye neqeba herduka de ye. Belê, hedîsa 94ê. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ji Ebu Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Yewme Xeybere leu'tiyenne hâzihi râyete raculen yuhibbullahe ve rasûlehu. Vêca kengê got? Roja herba Xeyberê, herba dijî Cuhiya, herba herba Xeyberê, bajarê Xeyberê, Hûlî got Pêxemberê Xwedê got, Leu'tiyenne hâzihi râyete raculen, ez ê vê beyraqa he, vê sencaqa he, ez ê teslîmî zelamêk welî bikim, yuhibbullahe ve rasûlehu. Ew zelam heş Xwedê û pêxemberê wî dike. Yeftehullahu ala yedeyhî, Xwedê bi destê wî vê fethê bike nesîbê me. Xwedê ser destê wî deriyê Xeyberê li ber me veke, ew ê bibe sebebê wesîla fetha Xeyberê, ew zelam. Ew zelamê ku Xwedê û pêxember hejî dike. Qale Umer radiyallahu anhu ma ehbebtu l-îmarete illa yewmeîzin. Îca Îmamê Umer got, Wellahî ji xeynî wê rojê min serokî û riyasetî, emîrî nexwestbî. Li dilê min re wê rojê got xwezî ez bibîma qumandar. Xwezî pêxemberê Xwedê ew sancaq û beyraq bida dest me. Wê ji xeynî wê rojê min ti ca emîrî û min ti ca serokî nexwest. Wê rojê min xwest, min got xwezî ew bida min pêxemberê Xwedê ew sancaq. Belê, fesawertu leha û recae en ud'a leha, min xwe da pêş, min hîvî kir ku Pêxemberê Xwedê bang kir, min bîje Umer were ez ê vê beyraqê bidim dest te û here bibe qumandar û fetha Xeyberê pey bîne. Min xwe da pêş, daqena min hîvî kir ku Pêxemberê Xwedê wê sancaqê bide dest me. Feda'a Rasûlullahî sallallahu aleyh weseleme Elî ibne Ebî Talib radiyallahu anhu fe'atahu. Pêxemberê Xwedê bang kir, Ya Elî! Ka were here bang kir Eliyê kurê Ebî Talib û bang kir wî û fe'atahu ew sancaq da wî, teslîmî wî kir, fe'atahu iyyaha ve qale imşî ve la teltefit ve la teltefit hetta yeftehallahu aleyke Gor bi rê bikeve û şûn xwe va nenêre heta Xwedê deriyê Xeyberê li ber ser destê te li ber me veke. Welî şer bike heta tu Xeyberê feteh bikî, deriyê wê kelha wê li ber me vekî. Şûn xwe bo jî nenêre. Fesara Elîyun şey'en, Elî midetekê rêvo çû û sume weqefe welem yeltefit. Piştî sekinî lê belê şûn xwe vo nenêrî. Welî li cihê xwe de sekinî. Û sekinî vêje hûlî got, Feserexe ya Ras bang kir. Feserexe bang kir, Ya Rasûlallah, ela maza uqatilun nase, ya Rasûlê Xwedê, e seb çi şerê herbê bi insana re bikim? Yanî ez çi ji we bixwazim? Yanî ev herbe he, ez çi ji we bixwazim? Ez bêjim çi? Yanî peyneynin ez bi we re şer bikim? Qale qatilhum heta yeşhedû en la îlahe îllallah ve enne Muhammeden Rasûlullah. Welî bo re şer bike heta bêjin la îlahe îllallah Muhammedun Rasûlullah. Ji xeynî Xwedê îlah tinînin, Muhammed qasidê wî ye. Heta bi weriyê neyne bo re şer bike. Heta bi wê noqtê. Fe îza fealû zalîke, wextê ev pey anîn, yanî îman anîn, kelîma şehdê dan, feqet mene'û mînke dîma'ehûm we emwalehûm, ewa malê xwe û canê xwe ji te parastine. Ewa malê xwe û canê xwe. Ji te muhafize kirine êdî te destê xwe nede ne malê wa ne canê wa. Îlla bi heqiha. Û îlla bi heq encax heqê wê xaric. Heqê wê çi ye? Yanî heqê zikatê û heqê ku misilmanên di çi heq û hiqûqê malî pey tînin ew na wey de ew canê xwe û malê xwe ji te parastine. Wa hisabuhum alallah hesabê wey dijî hesabê we ji terafê terafê Xwedê ye. Yanî ku vica ku ji dile safî îman anîne nanîne ku malê xwe zikata malê xwe tam didin nadin Ew êdî aydê Xwedê ye, ew hesabê wa Xwedê ji wa bipirse. Rewahu Muslim, Ev hedîsa he Îmam Muslim rîwayet kiriye, neqil kiriye. Xwişk û birên delal bila vê dê bisekine. Em hatî ser bêşik nû, ser behsik nû heta dersa me ya bê bimînin xêr û xweşiyê de.